دو سال سر شهید بونا 4 شهیدین پیشمرگین لشکری روج ینکو ji Kurd û Kurdistanê re herdem berevanin canfîdana îro derbas bûn. Di roja 12 meha 11 de ji sala 2016 her 4 pêşmergeyên leşkerê roj Mulazim Mewlud Riyad, Mulazim Sîpan Yusuf Sîno, Mulazim Atof Tahir, Kamîran Salaheddîn Hiso goberê wan lê kerekî leşkerî bû bi otomobîla xwe ya leşkerî li ser rêya bendava Musilê di encama bûyereka hatûçûnê de ku bar hilgireka barkirî li otomobîla wan da û yekser jiyana xwe ji dest dan û şehîd bûn. Piştî şehîdbûna wan ji nexweşxaneya Azadî ya li bajarê Duhokê re hatin veguhestin. Roja 13 mehê karwanê cenazeya wan ji dergehê Sêmalka bi beşdariyeka berfireh ji serkirda û alîgirên partiyên Encûmena Niştimaniya Kurdî û hejmarek efser û fermanda û hevalan ji leşkerên roj berev Rojavayê Kurdistanê veçû. Li bajarên Kurdî ji Xana Serê ta Girkêlegê, Tirbespî, Qamişlo û Amûdê û Dirbêsiyê pêşwaziyeke germ ji wî karwanê buhara hat kirin û her şehîdek li zêdê xwe bi xak hat spartin. Her 4 pêşmergeyên leşkerê roj ji lîwayê yekem di nav refên leşkerê roj de cihê xwe digirtin. Li bereya bendava Musilê di şerê terorîstên Daişê de beşdarî kirine û bi viyaneke bihêz û kurdperwerî berevanî ber millet û xaka Kurdistanê de kirine. Tekû di wê roja reş de destê qederê gihişta wan û şehîd bûn. Bi şehîdbûna wan her 4 lehingan hejmara şehîdên leşkerê roj di şerê rêxistina Daişê de û piraniya wan ta dawiya 2016 li bendava Musilê bûn gihişt bû duwê demê de 40 şehîdî ji leşkerên roj. Şehîd Mulazim Ewwel Sîpan Yusuf Sadûn Sîno ji dayîkbûyê bajarê Dirbêsiyê ye sala 1986 ji dayîk bûye. Şehîd Mulazim Mewlud Riyad Yusuf Ehmed ji dayîkbûyê bajarê Qamişlo ye di sala 1981 de ji dayîk bûye. Şehîd Kamîran Salaheddîn Hiso ji dayîkbûyê bajarê Qamişlo ye sala 1985 ji dayîk bûye. Şehîd Mulazim Atof Tahir Umar ji dayîkbûyê bajarokê Girkêlegê û li gundê Merca sala 1992 ji dayîk bûye. Di salvegera di duan de ya şehîdbûna her 4 pakrewanên leşkerê roj dayîka şehîd Kamîran dibêje ku ew serbilind e û kurê xwe û qet nepoşman e ku kurê wê ew rê û rêbaz hilbijartiye û rewanê xwe kira qurbaniya azadiya Kurdistanê. Xwedî Teala qedera bilhamdullah ez nepoşmanim beraxa Kurdistanê de ber şeref û namûsê diye. Wa sê birayê wî dî jî pêşmergana ew jî misaedin. Elhamdülillah. û xortek cihê xwe de jî danî elhamdülillah kurkê wî jî dewsa xwe danî. Ez de şêrê min jî niha wê bi dewsayê de bêznamê ew jî here cihê wî na. Bavê şehîd Kamîran jî behsa kurê xwe yê şehîd dike û beşdariya wî di şerê Daişê de û zîrekbûna wî divekirin û ji navbirina otomobîlên Daişê yên mayînkirî de dike û amaje bi şerê leşkerê roj di rûbirûbûna heşda şabî û artêşa Iraqê de dike û dibêje. Du kurê wî yê din jî têde beşdar bûn. Medîr pêşmergê roj wê ava bikin zarokê me wela em herin bibin pêşmerge. Ên wêya bi xem nakin û nê bibin pêşmerge û hom pêşmerge û nê ber kê dikin. Nê ber erdawa û axawe de herin pêşmergetî. Min Kamîran û Mesûd her du kirin pêşmerge. û şehadetayî fexreke ji me re serbilindayî ki ber axa xwe dikirine, ber miletê xwe dikirine, ber kurdayetiyê kirine, ber rêbaza berzanî dikirine û em ji bav û karê xwe de em rêbaza berzanî ne. Em ti carî ji vê rêyê dernakevin û em dev jê bernadin û talama axa me bi navê Kurdistanê ye, navê Kurdistanê di kura erdê de tiştî gelkî mezin e ji me re yanî. Em xwe û zarokê xwe hemikî em fîda bikin û em ber vê axê de herin em nepoşmanin yanî. Talama navê Kurdistanê heyî bese, ev besî me. Pêşmergeyên roj bi piraniya xwe ve Kurdên Kurdistana Sûriyê ne ango Rojavayê Kurdistanê. Bêtiriyên wan ji artêşa Sûriyê ve qetiyan e. Piştî şoreşa Sûriyê dest pê kirbû û rejîmê fermana kuştina sivîlan da piraniya ciwanên Kurd ew ferman bi cî nanîn ji leşkeriya neçar reviyan û berê xwedana Herêma Kurdistanê. Bi biryara Serok Mesûd Barzanî hêza leşkerên roj di 12 avdara 2012 de hasas kirin. Ji sala 2012 ve ta dawiya 2017 pêşmergeyan biroleka mezin di şerê rûbirûbûna rêxistina Daişê de di êrîşa li ser Herêma Kurdistanê de rabûn. Bi qehramaniya xwe mil bi mil bi birayên xwe yên pêşmergeyên Kurdistanê re bi serokatiya Serok Mesûd Barzanî rêxistina Daişê şikandin.
ملت و خاکا کردستانی جی جی دجمنان پاراسن. پیشمرگه جی جیهانی را تکس کر کو پیشمرگه به ویانا خواه به تنی کاری بو تندترین ریخصنا تروریست لدوره و لجیهانی جنابه به. علی عمر